Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro 8 Tîrmeh 2026 roja çarşemê em ê ji we re bultena danê saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja îro çavê cîhanê baweke giştî li paytexta Tirkiyeyê Enqere bû ji ber ku li paytexta Tirkiye Enqereyê lûtkeya NATOyê hate lidarxistin. Di lûtkeyê de û li derveyî lûtkeyê gelek hevdîtin jî pêk hatin. Em ê her ji wir dest pê bikin ji ber ku Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê Ehmed El Şera bi Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump re civiya. Piştre êdî li pêşbera çapemeniyê civînek çapemeniyê hat dayîn û her du aliyan ji li wir hema bêje civîneke pesindayînê pêk anîn. Lê hemwextî vê yekê piştî pirsên rojnamevanan hatin kirin gelek mijarên balkêş derketin ku Donald Trump li wê yekê mikur hat ku wan têkildarê Hizbulahê bi Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Ehmed El Şara re li ser gelek mijaran jî li hev kirine ango pêşdeçûna vê pêvajoyê jî pêk anîne. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump û Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Ehmed El Şara di civîneke çapemeniyê ya hevbeş de axivîn. Trump îdia kir ku Rêveberiya Şara di demên dawiyê de gavên girîng avêtine û rêça Sûriyeyê guhertiye. Serokê Amerîkayê her wiha ragihand ku Washington dê pêvajoya derxistina Sûriyeyê ji lîsteya alîkariya dide terorê dest pê bike. Lê belê yek ji mijarên herî balkêş yên civîna mijara Hizbula Libnanê bû. Trump diyar kir ku ew ji rêveberiya Şamê li dijî Hizbullahê hevkariyê hêvî dikin û ev yek jî pirsên li ser hevsengiyên nû yên li herêmê derxist holê. Belê civîna Lûtkeya Lîderên NATOyê ya ku li Enqere paytexta Tirkiyeyê pêk tê di roja duyemîn de bi encamnameyekê bi dawî bû. Di encamnameya ku hatiye ragihandin de gelek xalên krîtîk hene ku yek ji wan jî wê lêçûna ji bo parastina welatan were zêdekirin û hemwextî vê yekê ji bo Îranê jî daxuyaniyên hevbeş hebûn. Lûtke lîderê NATOyê bi encamnameyekê bi dawî bû. Di wê de careke din Rûsyayê weke gefa herî mezin ya ji bo ewlehiya Ewropa Atlantîk hate destnîşankirin. Lîderan li hev kirin ku lêçûna parastinê zêde bikin û hilberîna pişesaziya parastinê ya hevbeş xurt bikin. Welatên NATOyê ragihandin ku ew ê zêdetirî 50 milyar dolar di Kêranîna parastinê yên nû de veberhênanê bikin û astengiyên bazirganiyê di sektora parastinê de rakin. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku welatên Ewropî û Kanada wê di nava NATOyê de berpirsyariyeke mezintir bigirin ser xwe û piştgiriya leşkerî û darayî ya ji bo Ukraynayê dewam bike. Hevalbendan soz dan ku beriya 2026 biqede 70 milyar euro alîkarî bide Ukraynayê. Yek ji mijarên herî sereke yên civînê Îran bû. Lîderan teqez kirin ku divê Îran nebe xwedî çekên nukleerî û bang li rêveberiya Tehranê kirin ku Tengava Hormuzê ji keştiyan re vekirî bihêle. Bi vê awayî civîna lûtkeyan a li Enqereyê bi biryarên ku pêşniyarên NATOyê di stratejiya wê ya ewlehiyê de bi balkişandina ser Rûsya, Ukrayna û Rojhilata Navîn ji nû ve piştrast kirin bi dawî bû. Berê bînerên hêja di wexteke ku ev lûtkeya lîderên NATOyê li Tirkiyeyê pêk dihat de ev demeke dirêj e di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de jî agirbestek hatibû ragihandin lê şevê din ev agirbest bi êrişên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê yên li ser Îranê re careke din hema bêje ji holê rabû. Amerîka êrişê Îranê kir, Îranê jî li pêşberî vê yekê raste rast êrişê baregehên hêzên Amerîka yên li Bahreyn û Kuweytê kir. Hemwextê vê yekê careke din krîza li Tengava Hormuzê û bazara cîhanê jî bandoreke zêde li ser pêk hatiye. Di demekê de ku lûtkeya lîderên NATOyê yên li Enqereyê dewam dike, bala cîhanê careke din ketiye ser Rojhilata Navîn. Aloziya di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Îranê de bi êrişên beramberî veguheriye şerekî nû. Fermandariya Navendî ya DYA'yê îdia kir ku Îranê êrişî sê keştiyên bazirganî yên ku di Tengava Hurmuzê re derbas dibin kiriye. Di bersivê de li zêdetirî 80 cihên li Îranê xistiye. Tê ragihandin ku operasyona pergalên parastina hewayî, raderên peravê û cihên avêtina mûşekên dijî keştî û gelek hêmanên leşkerî yên girêdayî Supayî Pasdaran kirin armanc. Washingtonê ev operasyon parast û îdia kir ku ew ji bo parastina bazirganiya darayî ya navneteweyî pêk hatiye. Her wiha ji bo welatên ku dikarin petrolê ji Îranê bikirin jî dem hatiye dayîn û wiha bi dawî kir, Îranê bi tundî bersiv da êrişan. Rêveberiya Tehranê ragihand ku wan li Behreyn û Kuweytê li xalên leşkerî yên Amerîkayê xistiye. طور بندی که مدیریت بشه ما این مدیریت مثلا با قوانین مدیریت Serokê Parlamentoya Îranê Mihemed Bager Qalebaf DYA'yê bi binpêkirina agirbestê tawanbar kir û got, Serdema zorbayê bi dawî bûye, em ê dev jê bernedin. Because they had to stand up in defense of what they have been claiming. Wezareta Karên Derve ya Îranê bang li welatên herêmê kir ku rê nedin Amerîka welatên wan ji bo êrişan li ser Îranê bi kar bîne. Piştî êrişan li Behreyn dengê sîrenan hat û ji raya giştî hat xwestin ku li stargehan bimînin. Kuweytê êrişa Îranê bi tundî şermezar kir. I think it was absolutely necessary because when you have a ceasefire and Iran is. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Mark Rutte jî piştgirî da operasyona DYA'yê û got, Îranê agirbest binpê kiriye û destwerdana Washingtonê pêwîst bû. Krîza zêdebûyî ya li Tevgera Hurmuzê ne tenê bandorê li herêmê dike, lê di heman demê de li bazarên enerjiyê yên cîhanê jî dike. Buhayên petrolê dîsa bilind dibin û civaka navneteweyî bi fikar rewşê dişopînin. Belê di wexteke ku agirbest li ber têkçûnê de ye, Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump careke din jî êdî ev peymanên ku li gel Îranê pêk aniye nerazîbûna xwe nîşan da an got, Êdî bawerê bi Îranê nabe û ji xwe peyman jî êdî li ber têkçûnê ye. Trump ragihand ku peymana demkî ya ku meha borî bi Îranê re hatibû îmzakirin êdî bi dawî bûye. Wî got, Bi nêrîna min ew bi dawî bûye. Ez naxwazim bi wan re mijûl bibim û bi tundî êrîşê rejîma Îranî kir. Serokê Amerîkayê îdia kir ku Îran dixwaze wî bike armanc û dubare kir ku ew ê nehêlin Tehran bibe xwedî çekên nukleerî. Li kêleka Îranê, Trump bi gotinên êrîşê hevalbendên xwe yên NATO'yê jî kir. Trump bi taybetî Spanya bi ne piştgirîdayîna xercên parastinê û meseleya Îranê tawanbar kir û got, Spanya hevkarekî xerab yê NATO'yê ye. Krîza Gronlandê ya bi Danîmarkayê re jî ji nû ve derket holê. Her çend Trump îdia kir ku divê girav di bin kontrola Amerîkayê de bimîne jî, Serokwezîra Danîmarkayê Mette Frederiksen bi zelalî got, Gronland ne ji bo firotinê ye. Berê bînerên hêja di wextekê ku ev civînên krîtîk ya li NATO'yê pêk dihatin ya NATO'ya ku li Enqereyê pêk dihatin de vê carê endamê Konseya Rêveber a Koma Civakên Kurdistanê KCK Mustafa Karasu jî hem têkildarî civîna NATO'yê û hem jî têkildarî rewşa Rojhilata Navîn nirxandin kir. Mustafa Karasu bi taybetî nehiştina hevdîtinên ku li gel Rêber Abdullah Ocalan pêk were jî weke yek ji xalên nerast yên ku rejîma desthilatdariya dewleta Tirkiyê niha pêk têne bi nav kir. Her wiha têkildarî civîna NATO ya ku li Tirkiyeyê jî pêk tê anî ziman ku Tirkiye wê hewl bide di civîna NATO'yê de ji bo şereke li dijî gelê Kurd careke din piştevaniyê dest bixe û li ser vê yekê hikûmeta desthilatdariya Tirkiyeyê hişyar kir û got, Kurd ne Kurdên berê ne û Kurd wê weke berê demên derbasbûyî wê nekare bi hêsanî were firotin. O günden şehadetine kadar. Endamê Konseya Rêveber a KCK Mistefa Qereso beşdarî bernameya taybet a Medya Haber bû û bûyerên li Kurdistan, Tirkiye û Rojhilata Navîn nirxand. Mistefa Qereso destpêkê şehîdên pêşeng Elî Heyder Kaytan bi bîr anî û got. Heval Fuad helbet ji bo Tevgera Azadiyê jî, ji bo pkk jî û cihê wê yê di têkoşîna me de pir bi wate û nirx e. Em ê di vê têkoşînê de her tim wî bi bîr bînin. Şoreşgerekî welê ye ku divê timî ji aliyê gel û şoreşgeran ve were bibîranîn. Mistefa Karaso diyar kir ku tevî wan gelek gavên girîng jî avêt, ji bo nêzîkatiyên dewleta Tirk di pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de zêde pêşketin çênebûn. Rêber Apo ji bo çarçoveya qanûnî ji bo qanûna kok derkeve pir hewldan kir. Herî dawî 24 ê Gulanê Rêber Apo pêşnûmeyek pêşkêşî dewleta Tirk kir. Pêvajoyeke ev qasî girîng li holê ye, derfetên hevdîtinê jî hene lê ev mehek û nîv e bi rêbertî re hevdîtin nayê kirin. Ev pirsgirêkek cidî ye, ev rew jî nîşan dide ku nêzîkatiyeke rast ji bo pêvajoyê nayê raberkirin. Pirsgirêkek wisa girîng incex bi desteka civakî çareser dibe. Kürtlerin aleyhine olumsuz Karasu anî ziman ku divê qanûna rêveberiya xwecihî derkeve. Rêbertî ji vê re got qanûnên azadiyê. Bi rengekî azad meşandina siyaseta demokratîk, nîşandana îradeya azad û ya herî giring jî divê Kurdan bixin nava qanûnan. Divê ji bo çareseriyê zihniyet ava bibe. Mistefa Karaso bal kişand li ser civîna NATO'yê û da zanîn ku NATO rêxistineke leşkerî ye ne rêxistina aştiyê ye, rêxistina şer e û wiha dewam kir. NATO pirsgirêk û lihevkirinên cûr be cûr sor dike û li ser wê esasê polîtîkaya xwe ya şer dimeşîne wê bimeşîne. Tirkiye jî bi bazarkirina xwe hesabê ku ez dikarim polîtîkaya qirkirinê li ser Kurdan bidomînin dike. Polîtîkaya ez ê hêza ji derve bistînim û Kurdan biçewisînim dimeşîne. Niha wiha li NATO'yê jî dinêre. Ev ji bo Tirkiyê bi rastî jî polîtîkayeke tengavê ye. Karaso di dawiyê de got, Li aliyê din dibêjin wê piştî civîna NATO'yê qanûnek pêk were. Ev jî rewşeke cidî ye, ev tê çi wateyê, wê civîna NATO'yê were lidarxistin, em ê lê binêrin û li gorî rewşê. Eger em ji civîna NATO'yê destekê bigirin, wê demê pêdivî bi çareseriya pirsgirêka Kurd nake, car din şer wê dewam bike. Ne hêsan e ku Kurd weke berê bêne fedakirin. Em vê nabêjin, derdorê nêzî wan dibêjin. Ev wisa tê dîtin wê li gorî civîna NATO'yê rewş diyar bibe. Belê her li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê pêvajo yek ji mijarên sereke yên ku di rojeva sereke de cihê xwe digire lê di heman demê de yek ji mijarên sereke yên ku heta niha desthilatdariya dewleta Tirkiyê gavên şênber ji bo wê neavêtiyê ye. Her têkildarî vê yekê cîgirê hevserokên Dem Partiyê Tayyip Temel jî diyar kir ku çarçoveya qanûna ku wê were parlamentoyê wê bide diyarkirin ka ev wê giştî be yan na. Tayyip Temel diyar kir ku qanûna çarçoveyê ya ji bo çareseriyê hatiye amadekirin divê berfireh be û daxwaz kir ku pêvajo bêtir neyê paşxistin. Temel diyar kir ji xalên sereke yên ku Rêber Abdullah Ocalan teqezî li ser kiriye jî bi bîr xist û got, Divê qanûn hemû beşên civakê bigire nava xwe. Rêziknameyeke ku hêzên gerîla ji derve dihêle wê ji bo pêvajoyê encam nede. Temel teqez kir ku entegrasyona demokratîk tenê bi gavên qanûnî û siyasî pêkan e û wiha dewam kir, Astengiya herî mezin a li pêşiya bêçekbûnê tevahî çarçoveyeke qanûnî ya berfireh e ku hîn nehatiye bicihkirin. Her weke anî ziman ku pêşnûmeya qanûnî ya ku were amadekirin divê bi Rêber Apo re were nîqaşkirin. Temel diyar kir ku di navbera Rêber Apo, dem Partî, hikûmetê û Serokê Parlamentoyê de lihevkirinek heye ku qanûn divê di tirmehê de were pejirandin. Di dawiyê de jî anî ziman ku dirêjkirina pêvajoyê bêbaweriyê zêde dike û got, Niha hemû çav li ser pêşnûmeya qanûna çarçoveyî ne ku dê pêşkêşî parlamentoyê were kirin. Berê bînerên hêja ji civîna NATOyê ji rewşa Sûriyê û her wiha pêvajoya li Bakurê Kurdistanê vê carê em derbasî nava rewşa li herêmê bibin ku em ê bi avê dewam bikin. Li Til Temirê xebatên sererastkirina ji bo stasyona Elokê dest pê kirine. Armanca sereke ew e ku di nava demeke herî kin de êdî av bi awayeke domdarê bigihêje bajarê Hesekê. Rêveberiya Aviya Parêzgeha Hesekê li bajarê Til Temirê dest bi xebatên rakirina destdirêjiya li ser xeta aviya Elokê kiriye. Ev xebat di çarçoveya plana sererastkirina xeta avê û vegerandina wê ya bo xizmetê tê meşandin. Li gorî rêveberiyê tîmên teknîkê hewl didin destdirêjî û astengiyên ku rê li ber meşandina avê di torê de digirin rakin. Ev jî ji bo av bi awayeke domdar bigihêje cihê pêwîst e. Xeta Elokê yek ji çavkaniyên sereke yên dabînkirina avê ya ji bo bajarê Hesekê û gundewarên wê tê hesibandin. Ji ber vê yekê tîmên xebatkar bê rawestandin dixebitin da ku di çend rojên bê de xetê ji nû ve were bikaranîn. Aliyên peywrdîdar diyar kirin ku xebat wê heta Qedandina hemû sererastkirinan bidome. Belê ev weke agahiyeke xweş a ji bo xelkê Hesekê bû lê heta ku ev xeta ava stasyona Elokê bi awayeke domdarî bigihêje avê bigihêne bajarê Hesekê jî gelek pirsgirêkên din yên derdikevin hene. Ji ber ku bi salan e xelkê Hesekê biriya tankan biriya sarîcan ava xwe dikirin û bi vî awayî peyda dikirin lê di demên dawiyê de bi zêdebûna nirxê sotemeniyê re vê carê xwediyên sarîcan jî nerazî ne ji ber ku dibêjin êdî lêçûn zêde bûye ava ku tênin jî divê an bihayê wiya were zêdekirin an jî divê lîtreya mazota ku ji bo wan tê veqetandin hinekê din were zêdekirin. Li ser vê yekê jî îro çalakiyek pêk hatibû, nûçeganê me Mihemed Badinî li nava Hesekê agahiyên berfirehê radigihîne. Heft salên xelkên Hesekê ji ber qutkirina ava stasyona Elokê rojane di nava êş û azara de ne. Îro ev balhilgirên gerandina avê û belakirina avê ji ber nebûna mazotê li gorî dibêjin wan hemû balhilgirên xwe yên nava bajarê Hesekê sekinandine. Dibêjin mazota ku ji me re tê têra me nake. Yan em ê her xizanekî avê bi 50 hezarî bifiroşin yan jî ew nikarin bi wan 20 litran avê ji bo xelkên Hesekê belav bikin. Me etraf çêkirine meseleyê me ji bo meseleyê mazotê ye. Yanî rojê 20 litra didin me bi rastî 20 litir têra me nake. Yanî rewş pir zehmet derbas Her sehrîjek 20 litir mazot bi çi diwe? 20 litir mazot didin me bi 15 hezar ene 20 nîzamî didin me. Noza didin me, kêmî noza didin me yanî 20 serrast nadin. Ji wer dibêjin hûn ê bi çi bifiroşin? Ji me re dibêjin bê 30 heta 35 hûn ê bifiroşin. Te nas kir çawa? Ta ku mazota we xilas bibe, mazota biha bikere hûn ê bi çi bidin? Em mazota me a bîtaqê me xilas bibe em derin a hur dikerin. A hur em dikerin derin bi deha bi 12 heta 13 em dikerin. Bi rastî yanî 30 û 35 mer nawefe. Mer bawer be yanî qet nawefe. Ji bo tiştî ji bo mazotê li vir. Bi çi hûn çi dixwazin? Û benzîn pere mazotê ji me zêde bikin ya ji bîtaqa ji me bistînin. 20 litre têra tişkî nake. Roja îniyê nadim. Xelk bin hûn jî biha didin. Ez ê biha bidim ez li gor teklîfê ez ê biha bidim. Ma îro der. Îro serî jê çi difiroşî? Ez? Ana îro rê jik ji ez. Ev serê 15 roja ez 50 hezarî vala dikim. Henu mazota min ne kafî. Îja çîroka van ajokaran ew e. Yan mazot yan jî em nikarin xizan kêmî 50 hezarî bifiroşin. Ji xwe çîroka ava stasyona Elokê ev çend roj in di nava nîqaşan de ye. Hikûmeta demkî herî dawî ragihandibû ew ê yekê meha hefta av bigihêje bajarê Hesekê. Lê hûn dizanin îro heşt roj derbas bûye. Hîn jî plana hatina ava Elok ne diyar e. Ji bo vegera ewle ya xelkê Serêkaniyê di nava demên derbasbûyî de rêveberiyan ragihandibû. Wê ew mayînên ku di demên şer de hatibûn çandin û her wiha bermahiyên berê yên şer wê werin rakirin û paqijkirin û piştre jî wê weke vegera bi ewle û bi rûmet ya xelkê koçberên Serêkaniyê dest pê bike. Di vê çarçoveyê de jî hate ragihandin ku êdî rêyên sereke piraniya xwe hatine paqijkirin ango 3% rêyên ku digihêjin bajarê Serêkaniyê ji mayînan hatine paqijkirin. Tîmên rêkxistina Raçko dest bi paqijkirina rêya sereke ya ku ji gundê Esediyê ber bi Serêkaniyê ve diçe kirine. Rêveberiya operasyonên yên rêkxistinê diyar kir ku heta niha nêzîkî 3% ji vê rêyê hatiye paqijkirin. Li gorî wî niha giranî li ser ewlekariya vê rê ye da ku ji nû ve were vekirin û vegera koçberan bo bajar û gundên xwe hêsantir bibe. Piştî qedandina vê qonaxê tîm dê xebatên xwe li gund û deverên din jî dewam bikin. Di heman demê de rêkxistina mak jî li ser rêya Til Temir Serêkaniyê xebatên paqijkirina mayînan didomîne. Her wiha Firqeya Şêstemîn bi alîkariya Makîneyên taybet mayînan ji gund û taxên pêşîn paqij dike. Ji bo vegera ewle ya koçberên Serêkaniyê ev xebat weke gaveke sereke tê dîtin. Bînerên hêja di nava nûçeyên xwe yên derbasbûyî de jî rewşa sotemeniyê û asta bandora wê ya li ser herêmê me bi we re parve kir lê ev rewş û bandor ne tenê li ser Rojavayê Kurdistanê ye li ser tevahiya Sûriyeyê jî bi awayeke neyênî bandora xwe daye çêkirin ji ber ku ji Dêrazorê bigire heta Şamê têkildarî vê yekê çalakî hatibûn lidarxistin, bertek hene û dîmenên gelek balkêş û yên nerazîbûnê jî derketine holê. Ev der benzîxaneyek li paytexta Sûriye Şamê ye. Tevî ku xelk ji ber krîzê bi zehmetî sotemeniyê peyda dikin, endamekî hêzên ewlekariyê ketiye pêşiya her kesê û dixwaze destpêkê ew bigire. Li gorî ku di dîmenan de jî tê xuyakirin nahêle xelkê benzîn bigire û dixwaze bi darê zorê ew destpêkê bigire. Ev kêlî jî ji aliyê welatiyekê ve kêlî bi kêlî hate tomarkirin. Ev der jî bajarê Bukemal ê Dêrazorê ye. Benzîn jî bilî benzînxaneya Belom peyda nabe. Ev dîmen jî ji aliyê welatiyekê ve hatiye tomarkirin. Tevî Dêrazor û Şamê li Qunaytrayê jî ajokarên veguhestinê jî ji ber heman sedemê çalakiyek li dar xistibûn. هذا الزلمه بده يدخل غصبا عن الخلق قال هو عسكره بده يعبي عسكره عرفت شلون؟ هذا الزلمه بده يعبي عسكره ما راح يخلي ولا مدني يعبي هيك تمام القرية محقان العشارة الميابين ما بخير كازيت البلعوم فيها بنزين وما لازمه. Belê bînerên hêja di nava demên derbasbûyî de şewatên li zeviyên li Rojavayê Kurdistanê me bi we bînerên hêja re parve kiribûn ji ber ku herêma Cizrê li Sûriyeyê bi qasî 70% yê berhemên çandinî yên wekû genim wane peyda dike û şewatên ku pêk tên jî vê carê bandoreke neyênî hem li ser rewşa aborî ya li Sûriyê û hem jî li ser ya cotkaran dike her di vê çarçoveyê de Di encama şewatên ku heta pêncê tîrmehê pêk hatin de bêtirê 24 hezar donim ji zeviyên çandiniyê li herêmê şewitîbûn. Têkildarî vê yekê ziyanên ku pêk hatine li ku derê bûye û çiqas jî nûçegihana me Cûdî Elî û hevalê me yên kameravan Helwest Elî û Besam Botan raporeke taybet amade kirine. Em lê temaşe bikin. Doh li bajarê Silêmanî yê Başûrê Kurdistanê sempozyomek ango panelek bi navê Jeopolîtîka Kurdistanê û rewşa jinan hate lidarxistin. Di wê sempozyomê de ji Başûrê Kurdistanê, ji Bakurê Kurdistanê ango em bêjin ji hema hemû beşên Kurdistanê siyasetmedar û kesên di nava civakê de tên naskirin beşdar bûn. Heta gelek beşdarên ku nekarîbûn xwe bigihînin sempozyomê jî vê carê biriya dîmen beşdar bûbûn. Jinan di vê panela xwe de bi awayeke berfirehî pêvajoya hesas ya ku gelê Kurd tê re derbas dibe bi awayeke berfirehî nîqaş kirin û her wiha di nava nîqaşên xwe de jî careke din girîngî bi rola yekitiya netewî ya di vê pêvajoyê de kirin. ژنان لە چوار بەشی کوردستانەوە ئەمڕۆ بەشدارییان کردووە و گفتوگۆی پێگەی سیاسی و جوگرافی سیاسی کوردستان ئەکرێ و لە هەمان کاتا ڕۆڵی ژن و کاریگەریەکانی ژن لەم قۆناغەدا و دۆخی کورد بە گشتی و بە تایبەتی پرۆسەی ئاشتی کە ئێمە ئێستا وەکو گەلی کورد لە ناو پرۆسەیەکی زۆر هەستیار و کاریگەرداین ئەویش پرۆسەی ئاشتیە. پرۆسەی ئاشتی ڕاستە لە باکووری کوردستان و تورکیاوە سەری هەڵداوە دەستی پێکردووە، بەڵام بە دڵنیاییەوە پرۆسەی ئاشتی پرۆسەیەکە کە چارەنووسی سەد ساڵی گەلی کورد دیاری دەکا و کاریگەری ڕاستەوخۆی لەسەر سێ بەشی دیکەی کوردستان هەیە و لەناو ئەو ئاڵۆزی و گۆڕانکارییانەی کە سیستمی ئیمپریالیزمی جیهانی لە هەوڵی داڕشتنەوە و دیزاینکردنەوەی نوێدایە. ماوەکانی ڕابردوودا شاهێدی دۆخی ڕۆژئاوای کوردستان بووین، بەڵام بینیمان بە پێشەنگایەتی ژنی ئازاد و بە هەنگاوە یەکیەتییە نەتەوەییەکان و پاڵپشتییە نەتەوەییەکانی گەلی کورد لە نەک تەنها لە چوار بەشی کوردستان بەڵکو لە هەر شوێنێک کە کوردێکی لێ بێ هەم خۆی و هەم دۆستەکانی بەگەڕ خست بۆ پاڵپشتیکردنی ڕۆژئاوا و باشووری کوردستان و لە چوارچێوەی عێراقدا بۆ کارکردن بۆ عێراقێکی دیموکراتی و تیایدا چەسپاندنی مافەکانی گەلی کورد بە شێوەیەکی باشتر لە ڕابردووش لە دەستووردا. وڵاتی کوردستان و ئەو ڕەوشەی کە ئێرانی تێدایە، دیسانەوە ئێمە بە یەکێتی نەتەوەیی دەتوانین ئەوەی کە بەدەستمان هێناوە بەڕاستی بیپارێزین و ئەوەشی کە خواست و ئامانجی گەلی کوردە و تێکۆشانی بۆ کردووە ساڵەهایە بتوانین بەدەستی بێنین. بۆ خۆی لە قۆناغێکی ئاوادا، لە ڕەوشێکی ئاوادا کۆبوونەوەی ژنان، گفتوگۆکردن لەسەر ئەم پرسانە بە تایبەتی لە باشووری کوردستان زۆر گرنگ و بەنرخ و واتادارە. من هەموو کاتێک ژن و نەتەوە کە کاتێک ئەم دوو وشەیە لێکەدرێتەوە دوو وشەن تەواوکەری یەکن و گرێدراوی یەکن لێکدراون لەو ڕوانگەی هەردووکیان پێکەوە ئەتوانن کۆمەڵگەیەکی یەکگرتوو و گەشەکردوو و پێشکەوتوو بە یەکگرتوویی بە تۆکمەیی بە کۆدەنگی گشتگیری پرسی ژن بتوانن بتوانن ناوەندێکی چارەنووسساز بن، ناوەندێکی بڕیاردەر بن بۆ ئەو مەسەلە هەنووکەییانەی کە پەیوەستە بە مەسەلەی ژنانەوە و پەیوەستترە بە مەسەلەی نەتەوەییەوە. ئەمە کەوتۆتە سەر چی بۆ ئەوەی ئەو کاریگەرییە هەبێ؟ کەوتۆتە سەر ئەوەی ژن ئەبێ خۆی خاوەنی خۆی بێ، خاوەنی ناسنامەی خۆی بێ، خاوەنی بڕیاردانی خۆی بێ، خۆی بناسێ وەکوو هێزێکی و کاراکتەرێکی بەهێز لە ناو کۆمەڵگەیا، چونکە بێ بوون. Bînerên hêja niha zê yek ji nûçeyên herî balkêş bûye bînerên hêja re parve bikim ku dibine li ser erdnîgariya Rojavayê Kurdistanê Başûr ango em bêje li ser erdnîgariya Kurdistanê pêk hatibe lê bandora xwe hema bêje wê wisa careke din jî bide xuyakirin. Em ê behsa dezgeheke ragihandinê bikin ku hemû welatek xwedî dezgehên taybet yên ragihandinê ne, televizyonên dewletê hene ku zimanê weşangeriya dewletê ya pêwist pêk têne û li bi salan jî weşangeriyekê bi vî awayî dide meşandin. Li Hungaryayê televîzyonek heye bi navê M1 yanî me yek dihate nivîsandin. Ev televîzyon di çend kêliyan de îro duh bû. Weşana xwe reş kir, nivîsek anî li ser ekranê û bi awayeke rasterast lêborîna xwe ji xelkê Hungaryayê xwest ku di dema serdema hikûmetên berê de ji ber polîtîkayên ku dihate meşandin wan agahiyên şaş yên nerast bi civakê re parve kirine, ji ber wê yekê jî lêborîna xwe ji civaka Hungaryayê xwest. Li Hungaryayê kanala televîzyonê ya dewletê M1 ku bi salan e ji ber weşanên weşandina naverokên nêzîkî hikûmetê tê rexnekirin, biryarek ya dîrokî da. Kanalê weşana xwe bi saetan qut kir û peyameke lêborînê li ser ekranê nîşan da. Di peyamê de wiha hate gotin, Rêkxistinên weşana giştî nikare derewan bikin. Ji ber ku me bi salan ev yek kiriye lêborînê dixwazin. Kanala M1 di serdema serokwezîrê berê Viktor Orban de demeke dirêj ji ber weşandina vegotinên nakokiyên bi rewşa koçberan, Yekîtiya Ewropa, Ukrayna û pirsgirêkên civakî dihate rexnekirin. Serokwezîrê nû Peter Magri ev yek weke xaleke werçerxane ragihand û diyar kir ku weşana giştî êdî dê serbixwe, bêalî û pêbawer be. Kanal piştî navbereke nêzîkî çar saetan weşana xwe ji nû ve da destpêkirin. Lê belê niha li şûna bultenên nûçeyan, film û bernameyên şahiyê têne nîşandan. Berê bînerên hêja ev di dîroka çapemeniyê de weke gavekî hêja tê dîtin ku piştî demeke dirêj jî be lê li xwe mikurhatinên bi vî awayî weke yek ji xalên sereke yên ku li welatê Hungaryayê derketibû pêş. Em bi nûça xwe ya dawiyê bînin li ser ekran ku ew jî têkildarê rewşa li Sûriyeyê ye. Me bi Sûriyeyê dest pê kir û em bi Sûriyeyê jî bi dawî bikin. Piştî salên dûr û dirêj vê carê 23 bermahiyên hêja yên mîratên civaka Sûriyeyê yên di salên derbasbûyî de ku ji bo Fransayê hatibûn şandin careke din vegeriyan Sûriyeyê. 23 berhemên dîrokî ku mîrateya çandiya Sûriyeyê pêk tînin piştî gelek salan bo welatan hatin vegerandin. Berhemên ku berê destpêkirina şerê navxweyî ji Fransayê re hatibûn dayîn bi biryara Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron vegeriyan Sûriyeyê. Piştî merasîmekê berhemên dîrokî ji qotiyên xwe yên li Muzexaneya Neteweyî ya Şamê hatin derxistin. Ev berhemên dîrokî yên serdemeke dûr û dirêj yên welat e. Di nava berhemên dîrokî de parçeyên arkeolojîk ên aîdê şaristaniyên Mezopotamya, Kenanê, Nebateyî, Palmêranî, Romayî, Bîzansî û Emewiyan hene. Berpirsan diyar kirin ku ev vegerandin gaveke girîng e di parastina mîrateya çandî ya Sûriyeyê de ye û niha jî xelk wê bikaribin van berheman li muzexaneyan bibînin. Berê bînerên hêjam li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we her şad û bextewar bin.